Laleşê îro. Laleşa Nûranî heca Êzdiyan ji hemû dinyayê Êzdîn diçin wê derê ziyaret dikin. Her kesekî ku diçe Laleşê jî dibe hecî ji xwe. Riya me derdora saetek saetek û 10 deqan dirêj dike ji Hewlêrê yanî heta Laleşê. Kesên Laleş nedîtine ziyaret nekirine ez ê hewl bidim muhawele bikim di vê programê de Laleşê me bidim naskirin û li gel min bin heta ku em digihên Laleşê bi rê ve jî em ê binêrin ka çi heye çi tune em ê ji we re teswîr bikin bikin dokument. Dilo were dilo xerîbo Ey dilo xema me xwar welatê xerîb ya da bizmamê xwe me bizmamo. Bi rê ve em hinekî rawestiyan germ bû bi rastî me av xwar. Li dikaneke Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku zarokekî îdare dikir navê wî Eyad bû. 11 salî bû me av jê kirî me programek jî pê re çêkir. Rêyên Kurdistanê gelekî xweş hatine çêkirin. Ev êdî Şêxan e ka nîşan bide. Ji ber ku Laleş li Şêxan e. Li Şêxan Akrê Dihok. Ey dilo xerîbo kestik dil xane kir xanê bazarê Şamê bizmamo. Min bala Xwedayê darê edûlê serê keve ser banê qedrê. Bîştine Şêxan em ê niha rast biçin. Êdî em ê derbasî Laleşê bibin. Yani piştî Şêxan êdî Laleş tê. Li vir em ê li ser milê rastê bizîvirin û berê xwe bidin Laleşa Nûranî. Li vê derê jî hûn dibînin nivîsandine Perestgeha Laleş. Li vir. Tamam. Em êdî derbasî Laleşê dibin. Ev rêya ku diçe Laleşê. Rêberê ne baş bû, çêkirine kirine otostrad. Ev dere êdî Laleş. Rê tune îro gelekî qerebelix e. Xelkekî zêde hatiye. Ji derve jî hatine. Ev otomobîla ji Swêdê hatiye hûn dibînin. Ev ji alî Mûsilê Neynewa hatine. Belê, edî em gihîştin Laleşê. Li vir weke prensîb, weke rêzgirtinekê hemû ku diçine ser çavê min, hemû ku diçine Laleşê divê pêlavên xwe deynin. Yanî pêxwas biçin Laleşê. Ev jî adetek e, her kes vê yekê dike. Ez ê jî êdî li vê derê em ê pêlavan deynin û em ê biçin. Sağ olun, baş in. Çawa in? Îro qerebalix heye. Em gihîştine Laleşê, Luqman e. Hûn bi xêr hatin ser çava dergehê Lalişê vekiriya bo her kesê bêtin. Min pirs kir min got tenê êzdî tên yan misilman êzdî û misilman mesîhî hemû tên. Hatîna êzdî ne misilmanên mesîhî ne Ewropî jî gelek hatîna îro hindek Kenedî hatibûn hindek Fransî hindek Elmanî hatibûn belê hindek Swêdî hatibûn belê hindek ji Holanda hatibûn îro kama bes îro bi tirş teqrîben qelebalixê gelek e îro. Kekê Luqman li vê derê her kesek wezîfeyeke wî heye ne? Karê min nasnamê min Luqman Silêman e. Ez berpirsê nivîsgeha Laliş im li perestgeha Laliş. Ez ê girêdayî me bengehê Laliş ve û nûnerê cenabê Şêx Şamo me Laliş. Piranî jî kesên ku biyanî tên. Belê têne vê din em pêşwazî dikin em em destpêkê bi navê Mîrê Êzîdiya, Bavê Şêxê Êzîdiya, civata Rohaniya Êzîdiya em bi xêr hatine hemû mêvane dikin em dibêjînê Dergehê Lalişê jî vekiriye bo hemû xelkê çimkî em bi duaya xwe de sibekê diger rojhilatê û bey roçeta ava du cara em berê xwe deyne ronaya rojê û dibêjin ya Xwedê tu hemû xelkê bisitirînî ya Xwedê tu jiyana hemû xelkê xweş kî û dimaykê ya min. Em hemû dinya hemû tê de ye belê belê. Em bêjin hemû dinyayê dimaykê ya xwe. Heşte maye bo em zî çinê bide ser hewda. Tiştekî êzidiyan jî heye jê re dibêjin xwemorkirin ne xwemor dikin. Yanî her êzidiyek lazim e carekê xwemor kirin. Morkirin çi? Morkirin çawa em dibêjin rêwrismeke taybet e bi êzidiya ve her êzidiyek di jiyana xwe de carekê lazim bête morkirin. Morkirin jî helalkirina tête helalkirin û morkirin bi ava kaniya spî. Ava kaniya spî aveke pîroz e cem miletê êzidî di felsefa wan de xwe ya diket ku dibêjin Demê tofanê ew ave bi tinê maye spî. Lewma dibêjinê kaniya spî. Belê. Ne el vê derê, el vê derê. Em biçin wê avê. Em ê em ê li çine ber wê derê. Ev me morkirina. Belê. Eve ciyê eve morkirina keçika, morkirina kurka ye. Ya cuda ye. Çimkî ciyê biratiyê ye. Ev kaniya ciyê morkirina pîroziyên Êzidiya ye. Pîroziyên Êzidiya wek Hilêla, wek Berê Şibaykê, wek Xerqey wextê beratê çêdikin. Axa pîroz ya şikefta berata diînin digel ava kaniya spî dê çêkin dê xirkin wekî em bijînê berat. Axeke pîroz e, aveke pîroz e. Xelkê me em pê sûn dixwîn. Em bi axa welatê xwe û ava welatê xwe sûn dixwîn. Ya pîroztirîn cî ye. Wextê xelk jî seferê dike gel xwe dibe. Ev ciyê pîroziyê Êzîdiya ye. Dema ku yek tê derî jê re vedikin. Wextê cejna de. Aha munasebet. Cejna cema cejna cemayê ku dikefte heftî meha 10 heta çardê. Cejna çilê havînê dikefte duyî meha hejda bo mawê çar roja rêwstin têne geran. Cejna çilê zivistanê jî dikefte duyî meha duda di wê derda jî bo mawê sê roja rêwstin têne geran. Di van cejna de her çara de dê wan pîrozî di wê derê wek perî ne, ew periyê weke pertînin bo daxwaza miraza heft rengin ramana heft melayket Xwedê ne li vê derê dê mor kin digel dev û şibaba. Wextê noke êk bite oldar, êk bite zilamê ayînî, Em bijîne Ektas gopalê wî berî berî bi kar bîne lazim li vê derê morka. Dev û şibak mozîka êzîdiya kevin berî bi kar bîne tin wextê ewilî çê dike lazim vê derê morketin. Li gel li wan çan bijîn hêlêlê ser quba tîne vê derê berê şibakê tîne vê derê ev zelamê ayînî wek xweş tînin wek babê çawî siwan xerqeke berdaye xerqa cêlekî pîroz e. Tê de berxwekirin bin cila de wek qemîsekî. Î rûşe mirovî dixurînê. Mirovê berxweke jî nê naîne. Xwe qurtal ke tu ji xweşî û levzetê dinyayê berî berxweke lazim bênin bînin mor kenin vê der. Ava kenya spî. Şirîn. Were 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 were. Navê te çi ye? Navê nizane ne? Nizane. Navê ke navê te çi ye? Helez e? Bilêriye. Temen dirêj be. Çi xas xweşik e. Ê. Demor kene? Ew ê xwe mor bikin. Ew ê xwe mor bikin niha. Diçin kaniya ava spî mor dikin. Na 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 bila derke bila derke. Her yek her yek lazim bête morkirin carekê jiyana xwe de morkirin jî helal kirine. Ev keçika zarok a piçûk hate me. Ev ev yekemîn car e tête morkirin ku yekemîn car tê vê dertê morkin salek yani jiyana xwe de carekê. Carek bes. Careka. Mala wan dê çi kin serî çikirê sera helavêtin şîrînî ye. Ew kesê din hene bi xwe şîrînî de rakin û dê pîrozbahiyê lê kin. Ser xêrê be. Em dê wekî din herin ku derê? Em ê nûka biçine sûka marîfetê. Sûka marîfetê. Em ê biçine sûka marîfetê û em behsê bikin çima navê sûka û çima sûka marîfetê ye. Em lazim e kolana xêrê re biçin. Çima dibêjin kolana xêrê? Her gundekî Êzidiya di meha sê de bo mawê mehekê her gundek dê bi xwe rojekê destnîşan ket. Dê xêra xwe yên te lalişê. Xêra wan jî çi ye? Nanê tîrkê ye tenik. Çunkî tenik germê û sarê tehemil dike û mastê xwe jî tînin dikene nîvişik. Ewî nîvişkî lîna dikin û di gel tenkî dadên nexizîna lalişê bo mêvan e. Ew kesê li vê derê û cî din wek babê çawîş, wek mala feqîrî, ewî jî nîvişkî û wî tenkî bi xwe bi kar tînin. Heke em jî biçin mêvan, Dê çi bi xwendek nîvişkî beyn, xwendek tankî, têşta xwe, nîvroja xwe, şîva xwe pê dixwîn. Xweş e. Li cem Êzidîya heye sebeqek heye dibêje, Heke tu êkî bînî û xêrekê pê bigehînî, pirs neke tu çî dînî. Êke din jî dibêje çi dinyayeke pir rengîn e. Yê tu jî mezheb û ol û dîn e. Her yek bi zimanê xwe, bi zarê xwe Xwedê dihebîne. Bigire. Xwe bisekine. Li vê derê binêre. Bikene jî. Nabe tu pêl vî derîkî ne. Lazim e sere xwe bavêjin. Sebeb? Sebeba wê em bijîn her cihekî, her cihekî pîroz. Me berê li malê xwe hebûn, bijîn her her cihekî xwedanekî lê ye, yek ji melaîkê Xwedê serwerê wî cî dike. Wextê em çîne jorê rêzgirtina bo wî cihê pîroz. Heger ez bême mala birayê xwe dilbixwîn jî ez di gel xwe bêjim yek ji melaîkê Xwedê li mala wî ye, ez çû tiştê xirab û axivneke xirab li mala wî de nakim. Niha em pêl nakin divê em ser re biçin ne? Baş. Her kes divê ser re biçe. Nabe. Hatine jorê wekî derdkeve jî. Derkeve jî gerek e Her lazim ser re biçe. Dergehî. Dergehî dergeh. Vî dergehî çi ye? Em bijîn derçek ev e dergehê Mîr Amadîne. Dergehê Mîr Amadîne. Ew Amêdiya Nokelê jî ew li wê derê mîr bû. Amêdî Nokena Amêdiyê mîr bû li wê derê. Ew li vê derê jî bû wextê dihate Hûn li wextê hatin jî neh dar di rêya we da bûn. Ew ê ser rê ew neh dar jî cihê bênvedana wî bû. Temam. Nava Quba Şîxadiya, Quba heya bilind Quba Şîxadiya. Şîxadî yek ji xas û çakê Êzîdiya ye. Em dibêjin qedem guhastiya ku nêzîkî Xwedê bûye û ruha wî geleka baş bû. Berî hezar sala Qesta Lalişê kiriye û 90 salî jiyaye wek derwêşek, wek şikestiyek karî wî bes îbada Xwedê dikir. Yanî dema te got Laleş yekser ev xwe tê bîra mirov. Li vê derê marekî reş heye. Hûn dibînin marekî reş li vê derê ye. Ev mare jî gelekî naskir. Ev çi ye kek? Marê reş jî pîroz e cem miletê Êzidî. Di felsefa ola Êzidîya de xweya dibe demê tofana Nebî Nuh wextê gemiya wî bi çiyayê keftî hindek ciya qul bûyî wextê av çûye tê de marê reş ew qul negirtin. Mirov xilas kir, beşeriyet xilas kir. Lewma cem Êzidiyayê pîroz e. û bi taybet marê reş em bêjin maşê Şêxêt Şêxmenda ye. Şêxêt Şêxmenda wextê têne Lalişê dibêjinê Şêxêt êtîm e, marî digirin û mar bi wan venadet. Ev dergahê çi ye? Ev dergehê Şîxadî ye, em bêjinê Dergehê Şîxadî ye, di vî dergehê re ji derbas bûyî lazim e pê li wî dergehî nekî terşika wî sere derbas bibî. Em bûne hecî niha. Em bûne hecî ne? Pîroz ba. Sağ qabûl ba. Baba Çawîşe Çawîşê Laleşê ye. Rengekî naskirî ye her kes nas dike. Siheta te baş be. Dewlet serê xwe de. Em vê cî ava dikin em baş. Baş bûye em hatin weke yanî ji berê gelekî ewtir bûye rêk û pêktir bûye riya wê çûn û hatin. We darê zeytûna jî çandine. Darê zeytûna jî me çandîne em her çavin ava kirinî. Înşellah baştir dibe. Mala te ava. Siheta te jî temam e, xweştir î û Ciwamêrî Xwedê miraza we bike. Serçavê. Serçavê. Em gihîştin dawî êdî êdî em ê xatirê xwe bixwazin. Mala te ava kek Luqman. Spas ji bo Denizî ku kameraman bû Deniz kameramanê me bû. Xweş bû laliş e. Xizmeta em çi bikin îro xweş bû gelek hûn hatin. Xweş bû me gelek me îro dît gelek baş bû. Me hingî hûn dîtîna hûn li ser şaşe televîzyona Me îro li Durusî dîtin bo me. Te dît xelkekî gelek jî risim li gel we girtin. Ew jî ramana wê çi ye? Xelkekî gelek hişwet diketin û rêz heye. Bi taybet xelkê Êzidî. Spas ku em pir ji Êzidiyan hez dikin. Dilê me bi Êzidiyan re ye. Êşa Êzidiyan êşa me ye bi rastî. Mala we ava, mala te ava ku we Em her dem xizmet de bîn. Çi wextê bên ser serê me û ser çava. Gelek spas.